ji destpêka kontrolkirina bajarên Kurdistana Sûriyê ji aliyê PYD ve roj bi roj PYD biryaran li gorî felsefe û siyaseta xwe derdixîne. Goyek ji wan biryaran qedexekirina hevjîniyê li ger bêhtir ji jinekê, herwiha hevjîniya keçên kêm 18 salî qedexekirin. Eger ermanca PYD ji van biryaran wek heviya di navbera jin û zilam de be, ev tiştekî baş e. Lê tiştê got diyar dibe ku ev biryar ji ber bercewendiyên taybet yên PYD ne. Gu ermanca wan nîçîra keçên kêm 18 salî ji bo leşkeriya xwe ya neçarî. Di dema gorêveberiya PYD hevjîniya keçên kêm 18 salî qedexe dike, lê di heman demê de heman keçên di heman temenî de bi neçarî leşker dikin di nava çekdarên bi navê YPJ. Bi sedan ji kur û keçên Kurdistana Sûriyê yên kêm 18 salî hatine leşkerkirin û tevî daxwazên malbatên wan yên berdewam ji bo serbestberdana wan, lê hewlên wan bêsûd bûn. Gu hejmareke mezin ji wan zarokan bûn qurbanî di şerê Daişê de yan jî li bajar û bajarokên Erebî. Beriya niha jî rêxistina Human Rights Watch ya goçavderiya mafê mirovan dike li cîhanê belav kir, goçekdarên YPG zarokan leşker dike û di nav wan zarokan de kiç jî hene û bêhtiriya wan kiçan di şer de beşdariyê dikin. Tevî goçekdarên PYD beriya niha peyman dane got kiryarên bi vî awayî rawestînin. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz çekdarên YPG yên bi ser PYD vekir, got leşkerkirina zarokan rawestînin. Got hin ji wan zarokan zarokên malbatên derbeder yên li kampên dibin kontrola PYD de dimînin jî. Human Rights Watch got jî ku yasaya navdewletî leşkerkirina zarokan ji aliyê grûpên çekdar yên nefermî qedexe kiriye. Herwiha leşkerkirina zarokên jêr 15 salî bi tawaneke cengî dibîne. Rêveberiya beşê rewşên awarteya heman rêxistinê got ku hîn çekdarên YPG tevî soz û peymanên xwe leşkerkirina zarokan ranewestandiye û serbar kir ku ew yek bêhtir dibe dema ku ew zarokên malbatên hejar bin û bêzanîna malbatên xwe tev li YPG dibin û YPG cihê wan li malbatên wan vedişêre.